Mezin derxistin. Lê em ê jî pêştir pêşiya xwe binêrin. Gelê hevalê hêja ana me behsa Newrozê kir. Ew qasa demekî dirêj, demekî tekoşînekî dirêj em berdewam dikin. Lê em viya zanin zilm, zext, qeyûm, bêedaletî em bêjin kî çi destê wan tê dikin lê tişkî fehm nakin. Gelê me yê rûmet, gelê me yê pîroz hebe em ê ber xwe bidin, em ê her daîm jî bidin. Mala we ser çavan hatine. Gelê hevala Newroz belê ji berê de heta îro têkoşînekî mezin e, serhildanekî mezin e. Lê vê axê de çawa me got zindanê Amedê, vê axê de tişkî din ê jî hebû. Çi hebû? Vê axê de sala 2013 de qada Newroza Amedê tê bîra we, deh sal berê namekî hate xwendin, îro ê me tiştine kamera temaşe dikin, serokê em bêjin ê rêveberiyê, ê serokê xebatê tev sekinî bûn ka ew ê çawa bin, serok komarê Tirkiyê sekinî bû, hemû cîhanê hemû dîlha dinyayê mêze dikir çawa ew ê çi bibe, namekî qada Newroza Amedê hate xwendin. Nama Öcalan. Çi got? Got şer qediyaye jî pêştir em ê pêşiya xwe bidin. Ji wê demê de heta 2015 demekî dewam kir. Ji wî demê heta îro çareserî qediya, diyalog qediya, tecrîd dest pê kir, feqîrî zêde bû, perîşanî zêde bû, zilm zêde bû, qayûm zêde bû. Dê me çi fehm kir? Tirkiye pêşiya xwe nabîne çiqas diçe xerabiyê. Îca ji wir tecrîd bû sîstematîkekî mezin. Jiyana me de bû sîstematîkekî mezin. Îndî em çi dibêjin behsa xwe derdixin. Em çi dikin radibin pêşiya me digirin. Lê tişkê nizanin. Nizanin çi ye? Gelê me yê rûmet hebe ji Seyîd Riza heta îro, Şêx Seîd heta îro, kalê me, bapîrê me çok neşikandine, em jî naşikînin. Bela hûn hene û rûmetan me ne û roniya çavê me ne, hûn here bin, her daîm hebin. Gelê hevala, îro em zanin kî ji me re dibêjin kî hilbijartin nêz bûye, hilbijartinekî çawa hilbijartin. Vê 14 Gulanê de em ê wan bişînin. Binê ketine etrekî, şev û biro televîzyonê de behsa HDP dikin. HDP li vir, HDP li wir e, HDP li vir, HDP li wir e. Behsa me dikin. Yek ji me ne li wir e. Çima zanî? Însanê tirsê tirsê dide. Eniya me vekiriye em orta çavê wan dinêrin. Çima gelê me yê pîroz pişta me ye. Ê wan çi ye? Ê wan ge behsa tifaqa cumhurê dikin, ge tifaqa miletê dikin, ji bo me dibine nifaq. Rêya me çi ye? Rêya seyemîn. Cumhuriyetekî demokratîk. Em dibêjin kî jiyanekî xweş, jiyanekî hêvî, wekhevî û aşîtî û azadî. Bona wî em tekoşîna me berdewam e. Lê ew çi dikin? Ew heta tên behsa xwe dikin. Ana hilbijartin e. Gelê DP ji bo zimanê me dayikê kurmancî Qayûm hûn zanin çawa dikin. Ew çawa dikin. Cartine ew ê werin li vir dolmîşa de kurmancî anonsa bikin ew ê bigerin. De here lo em ê bêjin, de here lo em çawa zanin. Em ê bêjin nebêjin gelo. Em ê bêjin çepik lêxin, em ê bêjin. Îca digotin kî HDP qediyaye. Ya mal ne mîrat. Hûn zanin HDP tenê ne navekî ye. HDP gel e. Heta ayno em bêjin 700 partî hatiye girtin. Em çiqa çûne zêde bûne mezin bûne. Çima? Gelê me zane partî çi ye, gelê me zane tiştê pîroz çi ye, tekoşîn çi ye, berxwedan çi ye. Bona xatirê xwe aciz nekin. Pêşî çi gotin em ê pereyê wan biqutînin. Xezîne. Ya xezîna me mezin, perê me yê mezin, dildarî, dil û can gelê me ye, gelê me ye, gelê me ye. Bila zanibin. Îja ana te ê bigirin. Ya kî çi bebe, partî erê heye, gel jî heye, va partiya dinê jî heye. Hûn hebin pêşiya me vekiriye. Hûn hebin her daîm jî em ê pê ber xwe bidin. Lê gava dinê jî hate ziman. Em ê ji vir hinek sirava bişînin. Siravê çawa bişînin? Îro hevalê me ji bo xatirê me teva çawa ê me anîne vê demê, ê jiyana wan qediyane, em hurmeta me jê re hene, hurmetê xwe em ji ser navê gelê xwe dibêjin. Wekî dinê jî çi hene? Em ji vir hevalê xwe re Leyla Guven re nêze, em Gulten Kişanak re, Sabahat Tuncer re, em Ayla Akatata re, hevalê me jin re ê tekoşîna jin didin, dibên jin jiyan azadî em silavê germ ji wan re ji vir dişînin. Ê dinê gava dinê jî name xwend hevalê me yî Demirtaş, Îdrîs Balûken, Selçûk Mizrakli, Keskîn Bayindir, Gelê lepê zane hevalê me yê zindana em pir silavê germ ji van re dişînin. Ew her hebin her daîm hebin. Gelê hevala tekoşîna me ne çîrok e dîrok e. Bona dîroka xwe jî em her daîm jî em ê ber xwe bidin. Em ê her daîm çawa ber xwe bidin tekoşînekî Em ê dest bidine dest, mil midine mil, çawa em govendê digirin, çawa em dîlanê digirin, em rojê zor de kêleka hevdû ne. Ger em viya zanibin, ana hilbijartin nêz dibe, dibên kî hdp were girtin, hdp wiha û hdp wisa, hdp gel e, gel hûn in, her daîm jî hebin. Gelê hevala ana 14 Gulanê de em ê çawa wan bişînin? Ketine etrekî mezin. Ketine tengasîkî mezin, tirsekî mezin didin. Lê em çi dixwazin? Em wekhevî dixwazin. Em cumhuriyetekî demokratîk dixwazin. Em aliyê aborî de ji bo kedkara, ji bo karkira, ji bo ê niha şixulin, karê wan tune bin. Em zanin cotkarê me nikarin mazot bistînin, nikarin avdaniyê bikin, nikarin perîşan bûne. Em zanin qirkirina jina heye, em zanin xwendewan perîşan in, em zanin gelê me perîşan e, gelê Tirkiyê perîşan e. Eger em bêjin şer biqede, em bêjin aşîtîkî xweş were, edaletîkî xweş were, em bêjin kî qayûm bira herin çardeh Gulanê gere em wan bişînin. Gelo em ê bişînin neşînin? Em ê bişînin, her hebin. Îja em ê paşiya paşê em ê viya bêjin, çawa me zanî ziman? Newroz belê xemgînî bû, tengasî bû, janekî bû, êşekî bû lê ev Newrozê em ê çawa bikin yek hevparî, hevkarî, têkilî, alîkarî û yekîtî. Yekîtiya em zanibin qedr û qîmeta me jî ê me aniye vê demê em zanî ke emaneta wan ê mezin deng e, ray e, oy e. Heta sondiqê em ê gere li wir bisekinin, gere em li wir tev de bisekinin. Bona çê sandiq emaneta gelê me ye, emaneta tekoşînê ye heta roja paşî jî. Kesek bira nebêje rayekî dengekî ne muhîm e. Rayekî dengekî emaneta me ye, pîroza me ye, têkiliya me ye. Bona xatirê wî jî em viya bîr nekin. Dem dema HDP'ê ye. Dem dema têkoşînê ye. Dem dema alîkariyê ye. Dem dema hevpariyê ye. Dem dema gelê me ye, gelê me ye. Bona xatirê wî jî em ê ji vir em ê ji DEP'ê bêjin kî ji gelê DEP'ê re ser navê hemû yê me godarî dikin. Em serpiyan e, em serhildanê dixwazin, em azadî dixwazin, em serfirazî dixwazin, vekevî dixwazin. Her bijî gelê me, her bijî hdp, her bijî tekoşîna me. Em ê viya bêjin. Dem dema Newrozê ye. Her der Newroz, her dem azadî, her dem Newroz, her der azadî. Rêya me bikirî be, Xizir alîkariya me be, her kes alîkariya me, hûn her hebin, her daîm hebin mala me ava. Spas ji bo axaftina miletvekiliyê me. Ji wî re serkeftin. Bihar bi Newrozê xweş dibe. Newroz bi dîtina gelan geş dibe. Evet değerli Karakoçan halkı. Adalete susadığımız bu günlerde eşitliğin ve özgürlüğün yeni dünyasında tüm halklarımızı Nevroz ateşinin etrafında barışın sesini haykıralım. Şimdi milletvekillerimizi, tertip komitesi başkanlarımız, ilçe eş başkanı ve il eş başkanlarımızı Nevroz ateşinin alanı... Bana asi diyorlar, tarihime bir bakın, yoktur namertlik bende. Mazluma dost olduk, zalime hep perde. Kavanın ateşiydim, şef, şerefsize namerde. Bijî Newroz, bijî Newroz! Süngüden geçirdiler kundakta yatanı. Mutki'de isyan bendim, Zilan'da olan bendim. Koçgiri'de ölen ben, Vartiniş'te yanan ben. Katledilen bendim Dersim'de, Halepçe'de, Sivas, Madımak'ta yakılan bendim. Kuştin mirina me nîne. Bin erdhejê de em dibirin, dibêjin qeder e. Lehî çêdibe, şilî dibare, baran dibare, ber lehiyê laşê me diçe, dibêjin qeder e. Em birçîbûna kolana dikevin, em dikevin goştê canê me bin erdhejê de, nav bêtona, nav hesina de pare pare dibe, dibêjin qeder e, qeder e nîne. Ger em viya bizanbin, ew kesê, ew kesê bi rêzdarî, bi dildarî, bi hurmetî dînê xwe bawer dike, ger e viya bizanbe. Xweda mirina me bin kavila da. Nav lehiyê de çê nake nabêje ev qeder e. Qeder demsal e, qeder şîrî ye, qeder bihar e, qeder payîz e ev ayetê Xwedê ne. Ji vî re dibêjin ayetê kevnî. Sunnetullah ji vî re dibêjin. Heta dinya hebiye û heta wê hebe jî baran, berf, şilî, demsal, hayîtin çûyîna dinyayê hemî nav atmosferek de dibihure û ev qayer e, ev qeder ev e, ji vî re dibêjin ayetê kevnî. Lê belê em xaniyê xwe saxlam çê nekin, em xîmê xwe bi çîment û bi betona qalîtelî çê nekin, em malê xwe ser lê nava cihoka de, nava cihoka leyê de çê bikin, paşê jî dewlet, şaredarî, beledî werin qe xem nekin, ruhsata bidin wan xaniya bêjin herin tê de rûnên, Ser de pere bertîla jî hildin bixwin, paşê em mirin werin werin ji me re bêjin ev qader e, ev ne qader e. Ew xirabiya wan e, cehaleta me ye. Heta em bi bîr û bawerîkî xurt, bi zanîn, zanebûn, bi zanistî, bi fenê, bi ilmê, bi cewitiyê baweriya xwe jiyan nekin, pêşerojê xwe ji bo vê jiyanê amade nekin wê hem em ê werin xapandin, Em ê bin kavila da bimirin, ber ava lehiyê here, wê min roja pey laşê me bikevin, wê paşê derkevin televîzyona, wan mîkrofona berdin ber devê xwe bêjin qeder e, em ê jî bêjin erê wela qeder e. Gelek em viya bizanin hevalno, gelî guhdervanan em rica dikin, em rica dikin bira her kes viya bizanbe çêtir yê oldar. Çêtir yê ku rêya xwe, dînê xwe bawer dike ser viya piştî bifikire. Ma mirin hema qedera me mislimana ye, dîndara ye, qedera feqîra ye, qedera mezlûma ye. Mirina bêwate, mirina perîşanî hema qedera me ye. Kêfxweşî, dilxweşî ya. Qat û qat, dewlemendî, zengînî, rehetî, her tişt qedera wan e. Birçîbûn, perîşanbûn, nav lehiyê de mirin, bin kavila de mirin qedera me ye. Nîne. Ser wî jî gere em çi guhdar dikin, çi xeber didin, kî ji me re çi dibêje pêşiyê hişê xwe de derbas bikin. Rastî wisa ye an em tên xapandin an ew bi xapandina me dibin xweyê mal û milk text. Yek ev ez hez dikim bînim ziman ev peyvira me ye ev göreva me ye ger em bêjin. Ya duda jî ez hez dikim her kes bibihîze. Bê Tirkiyê de jin û mêr her kes bibihîze taybetî jî hevalê jin, hevalê oldar bibihîzin. Hevalê mêrê ku pêşeroja welatê xwe re civaka xwe re yekîtiyê Tifaqê xweşiyê dixwaze. Çiqas nav civaka xwe de xweşiyê dixwaze, nav mala xweşî û qencî wekhevî dixwaze. Xweş guhdar bikin û em bişopînin ka wê çi bikin. Yeniden Refah Partîsî heye. Dikeve nav Tifaqa Cumhurê. Şertê tifaqê çi ye zanin? Dibêje tu yê zanona 2684, 2684. Divê tu wê qanûnê ji nav. qanûnê xwe derxîn. Wirda çi heye? Wirda qanûnek heye. Dibêje jin aliyê mêrê xwe, birayê xwe, bavê xwe, civakê xwe, jin, zarok tedayî bibîne, kuştin bibîne, tacizê bibîne, destdirêjiyê bibîne, wê dewlet, wê saziyê dewletê ji bo heqê wê jinê biparêze çi hebe wê pêk bîne. Wê wîya hilde bin parastina xwe nehêle zulm û zelalet ji li hemberî wî çêbe. Wê civakê de jin çi be, mêr çi be, çi heqê wî, mafê wî, civakî, qanûnî, partî, siyasî, çi her awayî de yê mêrê çi hebe yê jinê jî bira wisa hebe û bira saziyê dewletê jî viya biparêzin, bişopînin. Ev qanûna dewletê de heye. Yenîden Refah Partîsî hevkarî dewletê dike, dibêje tu vê qanûnê rakî. Ça salek berê Peymana Stenbolê rakirin, ew jî heqê jina diparast, îro jî dibêje tu vê qanûnê rakî. Ey Mislimanê ku dibêjin cehennem ji bo zalima hazir e. Ey Misliman! Ey Misliman! Jiyana mêra re ye. Jin bindestê we ye. Jin kolê we ye. Xwedê jin çêkiriye hûn boy koletiyê, boy menfeetê, bey qirêjiya xwe wiya re jiyan bikin. De ka werin lê binhêrin. De ka werin lê binhêrin. Ser bedena jina, ser heyata jina, ser pêşeroja jina ku têk biherin bin nigê xwe re biperçiqînin, bin nigê xwe re biperçiqînin, bin kavilê erdhejê de bihêlin, Tifaqa Cumhur û Refah Partîsî li hev Jiyan kadê Îslam kadê heq kadê mirovahî. Gere em heqê jina biparêzin, heqê mirovahiyê biparêzin. Mêrno, birano, egîtno, wellahî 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 heger xwişka we, jinê we, dayika we bê heq be, bê nav be, bê tifaq be, Xwedê hûn jî tune ne. Xwedê îro em dikişînin sibê hûn ê bikişînin. Rê nedin dest nedin vê tifaqa gemar. Pêşiya vî bisekînin. Em civakekî azad, em civakekî tifaq, yekîtî, xweşî dixwazin. Yekîtiya jin û mêrê dixwazin, tifaqa jin û mêrê dixwazin. Ev ola me de jî wisa ye. Dînê Îslamê de dema şerê Hudey Uhudê de pêxember şer dikir, dema şê pêxember kete tengasiyê, mêra dora wî vala kir, jina dora wî parast. Jin nebûna îro ew roj pêxember di wir de şehîd diket. Dîroka Îslamê bi qehremaniya jinan tijî ye. Lê belê hingê ev ev hatine ser text, ev bêbexta hingiya hatine ser text, Mafê jina, navê jina, bedena jina, hebûna jina bin nigê xwe de diperçiqînin, îro dîsa ji bo wê perçiqandina perçiqandikina peyman çêdikin. Îro roja cejnê ye, îro cejna hemî hemwelatiyê Rojhilata Navîn e, lê vê sedsala 21 de em jin ketine metirsiya wana wê sibê çi were serê me. Nahêlin em cejna xwe jî Bi kêfxweşî, bi dilxweşî bi hev pîroz bikin. Rica me pirtir dayîk, xwişk, birayê xwe, bavê xwe, xalê xwe, apê xwe aha bi herin bînin. Bêjin neheqiya li me dikin qebûl nekin. Îro li me dikin wê sibê we bikin. Mêr, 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 mêr. Yê ku dibiçe civak li ser min ava bûye. Yê ku dibêje edet, urf û edetê civakê pêşeroja civakê ser hêza min çêbûye. Îro hêza te ji wan re dibe text. Îro hêza te ji xwe re dixin text. Viya xweş gere em bizanbin em civakekî wekheşî her dîn, her netewî xweşî bi hev re dixwazin. Em jiyanekî wisa dixwazin. Hedefa jiyanekî wisa dixwaze. Partiya me jiyana. Nanekî ser dixe masayê ser û Ben şimdi Türkçe'ye de öyle Kürtçe'ye kendimi adapte etmiştim de. Yüzyılda kadının ve erkeğin toplumda ismiyle, varlığıyla, onuruyla beraber yaşamını istiyoruz. Bu tüm dinlerde vardır. İktidara, iktidara kendini, kendi gelenekleriyle zihniyeti işleyen bu zihniyete şunu söylüyoruz. Siz, siz İstanbul Sözleşmesi'ni kaldırdınız. Kadının istenmesi gerektiği, devletin onun hakkını, hukukunu aradığı bir sistemi kaldırdınız. Şimdi de 2684'ü kaldırmak için bu seçimde işbirliği yapıyorsunuz. 21. yüzyılda kadın kazanımlarının, kadının varlığının, isminin yasada, hukukta, hukukunda, siyasette, toplumda kadının varlığını yok etmek üzere anlaşan bir zihniyet bizim kabul edeceğimiz, bizim evet diyebileceğimiz bir sistem değildir. Biz hakları Türkiye'ye inmesi lazım. Eğer kardeşlerim, siz toplumumuzda eşitlik, birlik, adalet istiyorsanız evinizde de bunu sağlamak zorundasınız. Evi toplum biz depremin betonunun, çimentosunun, demirin altında parça parça oluruz. Bizler su sel, yağmur selinin altında oluruz. Birileri de çıkar bize bu senin kaderindi derdi. Onlar yatlarda, katlarda, rezidanslarda ismini çıkmadığımız çeşerkenmek, avaz avaz bağırıp ben buradayım, gelin beni kurtarın demek, birilerinin de valla ben devletten izin almadıkça seni kurtaramam. Bu toplumsal bir çığlık olmalı. Bu toplumsal çığlık iyiye, güzelliğe, geleceğe dair birlik, eşitlik ve adalet olmalıdır. Sizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Nevroz Avaç'ta. Duygularını Kürtçe, Türkçe ifade eden güncel koşullara denk düşen konuşması için DİBA Başkanımıza tekrar büyük bir alkış alalım. Şimdi de sevgili Van Milletvekilimiz, dostumuz hiçbir zaman Ardahan halklarını yalnız bırakmayan Sayın Murat Sarısaç'ı konuşmaları için buraya davet ediyoruz. Ya ben de bir Kürtçe başlamak istiyorum. Kendi ana dilimde yine buradan da ortak dil Türkçe'de yine Nevroz'umuzu birlikte kutlayacağız. Sevgili Ardahan, Hemyari Sırave. Nevroz'u sen neftika Türkiye'de milyon piroz kirin. Agir Nevroz'u îro Türkiye'ye hemiye milyonan geçtike şomnan dibe hîvî. Bêguman Nevroz ji bo hemî gelan pîroz e. Her gelek ser baweriya xwe pênasetke Nevrozê. Hindek Bevrûz, Nevrûz, hati avakirin heya ne. Nevrûz çêbûye heta niha ji bo Kurdan daha wetedar e çunkî ji bo Kurdan ne mi gelên bindest pîroz dikim em ber we de. Ala Kurda derdikin. Ev sersala Kurda ye. Cejnek şirîn e Newroz. Cejna şer û merde ye. Ji bo gelê me her pîroz. Belê hevalno, niha jî peyamek heye, peyama Komeleya Hiqûqnasên ji bo Azadiyê. Dehaqan em hemû kawan e. Cejna gelê Arî Newroz li hemû gelê Kurd û Kurdistanê pîroz be. Ê hate Colemêrg.